Gelî godara merheba ji we re. Ez Ehmed, Ehmedê Xitîb. Ez di navçeya Midyadê gundê Haxê me. Ez îro dixwazim behsa gundê Haxê û dîroka gundê Haxê bikim. Belê gundê Haxê Bakurê Kurdistanê navçeya Midyadê teqrîben 15 kîlometre ji Midyadê dûr e. Di dinyayê de herî gundê tarîxî û dîrokî û kevnarî gundê Haxê tê. Gundê Haxê beriya 1500 salî çar qiral ji ba Hezretê Îsa tên, Pêxember Hezretê Îsa. Têne gundê Haxê çar qiral li wê dê dêrekê çêdikin. Ji bo şerefa Hezretî Îsa dêrekê li wê dê çêdikin texrîba 1500, 1600 salî tarîxî ye. Piştî wê re kurmancê me kurmancê misilman têne wê dê. Kurmancê me yên misilman texrîben beriya 600, 700 salî Mîrê Botara têne wê dê. Mîrê Botara mezinê me yê herî mezin jêr dibe Behlûl. Behlûl qomitanê Mîrê Bota bû. Qomitanê Mîrê Bota mezinatiya eskerê wî û serokvanê wa bû. Têne haxê bi çi demê, bi çi zemanî, bi çi gorevê tên li wê dê dimînin. Piştî dimînin li wê dê rojekê mezinê me yê Behlûl beriya 600, 700 salî, Mar pê ve didê. Piştî mar pê ve didê tiliya xwe jê dikê. Belê piştî tiliya xwe jê dikê xwîna wî dikeve wê dê de. Ji mîrê bota re dibêje dibê mîrê min ev ax xwîna min ketiyê de. Piştî xwîna min ketiyê de ez dixwazim tu vî gundî bidê min. Piştre bi xwîna wî ax Dibe gundê Haxê. Piştî dibe gundê Haxê li wê dê dem, dewran, zeman dimênin. Piştî li wê dê dimênin Behlûl li wê dê zarokê wî Misûr, Perûs, Xitîb û gelek zaroke wî dîn çêdibin. Îro texrîba 700 malî zêdeyî 700 malî jî heye. Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilatê Kurdistanê her parça her çar parça bela dibin. Îro li Rojava texrîba 400 malî, piştî Rojava diçina Almanya, Îsvîçre, Fransa, gelek dewletê Ewropa jî belav dibin. Li Sûrî, Rojavayê Sûrî li wê dê diçina diçina Iraqê Başûr, li wê dê jî îro li Şingalê, Li Şingalê texrîba 250 malê me li wê dê heye. Ji Şingalê dûvre têne Zaxo. Ji Zaxo jî malê we hene li Kuramê Seyfeddîn, Amê Elî Ewnakê. Ji Şingalê têne Zaxo, li Zaxo û Şingalê û ez ji te re bêjim li Rojavayê Kurdistanê, Bakur, Başûr, Rojhilat ev li vê dê çar parça bela dibin. Tarîxa gundê Axê îro di dinyayê de belkî tarîxîke kevnî herî kevnî ya û di dinyayê de gundê herî xweş jî bû gundê Haxê. Îro yê me yê kurmancê misilman îro di Haxê de milkê we heye lê belê ew xwe nînin. Xanî jî hene lê belê ew xwe nînin. Li başûr in, bakur in, rojava in, rojhilat in. Lê belê îro filhê me filah tê de hene. Texrîba seh 40 malî heye. Karê wa xebata wa heywan in, çêlek in, ez ji te re bêjim dehl in, rez in, bexçê fistiqan e, ez ji te re bêjim werz in, şebeş, petîx, hejîr, çitê wilo wî karî dikin, gê çima xwe nekê bi wê re derbas dikin. Û îro gundê Axê tarîxa wênakê em meyzênin zêdeyî 1500, 1600 malê heye. Miletê wênakê îro yê ji derve 700 malê we heye û li yê gund di navçeya gund de îro seh 40 mal heye. Bile gundê Axê gundê Axê çend cara xirabûn çêbûye, mezinatî tê de çêbûye, avayî tê de çêbûye lê îro gundê Axê li Midyadê 15 kîlometre jê dûr e lê belê di dinyayê de gundê herî xweş Haxa. Mesela Haxê ku navê wî bûyî Haxê jî weke me gotî Mîrê Botara Behlûl tê, piştî Behlûl mar pê ve didê tiliya xwe jî dikê xwîna wî dikevê wir de îde wê dê navê wê dikê Hax. Navê wê dikê Hax. Gundê Haxê îro em ji we re bêjin derdora wênakê çiya ya û cihê wênakê herî gelekî bilind e di torê de yanî Toran El Ebdîn Îro cihênekê cihekî gelekî xweş e û gelekî jidehayî ye û gelekî xef e. Ji wê yekê gundê Axê cihê wênekê îro tu çi biçênî qonima wê, erdê wê, bexçê wê, rezê wê. zehf xweş çêdibin û axa wê axeke gelekî soxra û gundekî zehf xweş e û ji dêra wênakê îro camiya wênakê camiya wê jî beriya 200 veya 300 salî çêbûya lê belê îro tu kes mesela ku misilman tê de nînin tu kes naçê de ne ku hineke werine ziyaretê vir de wê de wekî dî tu kes nayê tê de û gundê axê genel olarak eşîra Alikan e. Filhê wê jî û misilmanê wê jî bi eşîr Alikan e. Lê belê lê belê ew dîn olarak em ne yek in. Yani bi dîn olarak em ne yek in û gundê axê berî îslamiyetê gelekî jî ava bûa. Gelekî îslam berî îslamiyetê bi gelekî jî ava bûa û navêm Ehmed Ehmedê Mela Xitîb bi eslê xwe ji gundê Haxê ma eşîra Alika ma û silav û rêz bi minnetxweşiyê de îşallah ser serê me û ser çavê me yê şopdarê me jî em gelek silafê xwe ji wan re dişênin ji welatê Bakurê Kurdistanê ji bajarê Antalya bi minnetxweşiyê de îşallah.